Guhdarên hêja. Dîroka me a vê xelekê yek ji wan Lêlircan e. Her wekî Lêlircan bûye zave. Dema ku dibûn zave êdî pir qedr û qîmetê xwe distendin û dê û xwişka û dotmama li ser wî digotin Lêlircan çi ye berî ku ez dîrokê bibêjim. Lêlircan ji du gotinan pêk tê. Ev gotinî ji du firdik in pêk tê. Lelir û can. Lelir bi xwe kurtkirina lale ye. Lale yaqûtê sor e. Sor di vir de herçî tiştê bi ruhnî û rewşen e, yanî nûra pîroz. Çawa navê ziyaretgeha kurdên êzîdî Laleş e, yanî laşê ronî û bi nûr. Laleş ku dibe laşê pîroz û nûranî û can ruh û merg e, yanî can û ruhê pîroz û nûranî. Çimkî di wê demê de kurê ku dibû zava û heyanî vê demê vêga li cem dayik û xwişk û kinêzên xwe dibû giyanekî pîroz, em ê niha ji we re vê dîrokê bixwînin û bibêjin. Dibêjin, her wekî dê yan xwişk kinêz li ser dibêjin dema dibizave. Lelirêmî leliro hop lelircan lelirêmî leliro stû bimircan Kî siwarê hêstiro hop lelircan kî siwarê hêstiro stû bimircan Benda bajêr qam kiro hop lelircan benda şar qam te kiro stû bimircan Xemla bûkê bar kiro hop lelircan xêlya bûkê bar kiro stû bimircan Me xwest û Xwedê kiro hop lelircan me xwest û Xwedê kiro stû bimircan Lelirê min kurîne hop lelircan paşahê min kurîne stû bimircan Siwarê rebaşîne hop lelircan siwarê hespaşîne stû bimircan Keçkê gund ya civîne hop lelircan qîzê gund ya civîne stû bimircan Ya xweşik bidneqîne hop lelircan ya bedew bidneqîne stû bimircan Heçya taze ji xwertîne hop lelircan heçya taze ji xwertîne stû bimircan Ya ne baş bidqewrîne hop lelircan ya ne baş bidqewrîne stû bimircan Em ê hinekî peyvên wê şirove bikin. Dibê kî siwarê hêstir û. Hêstir qantir e. Dê benda bajêr qanpir û. Bend çi ye? Bend beden e. Dîwarê stûr di gumana min de li ser bajarê Amedê, Diyarbekirê hatiye gotin. Ji ber ku di bedena xwe navdar e û reb, reba şîn yanî miîn, meya hespî. Ev jî şirovekirina gotinê di nav derbas bûye. Bê paşayê min kurîne. Paşayê min kurîne çi yanî zavayê min ji ber ku di nava kurdan de yê zava dikirin paşa û digotin kî paşa, kî paşa, filankes paşa hêê temam ya çepka dixist û dilandin.